Merhaba. Merhaba şare. Hoş biji merhaba. Em ji eyaletek din bajarên dî dîsa dibêjî hara merhaba. Erê, em Nomad Kurds îro em dixwazin biçin bajarekê Texasê û nîşavê jî bidin bajarekî islandekî pir xweş e. Giravekî xweş e. Erê. Di jê re dibêjin çi? Galveston Island. Em li Freeportê ne vedê jî girave em ê çi Galvestonê. Em ê derdorê ha bigerin hara para. Berî erê tiştê roj de bice ji kerema xwe bibin abone qenala me. Bide abone bide bide wê pelê wê nuqtê ke wê tiliya xwe bide bit bide bile like û parve kirin. Okey. Heger hûn jî amade ne em dest pê bikin. Em biçin. Rojo derî baş bigîre. Kurê min baş bigîre. Getiye getiye. Em biçin biçin biçin. Here here zî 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 Woo. Aferin hoş. Yani işte ben navdar navdar cê xwe be. Navdar ne derkeve? Vekê. Cana neqenciyat ki derkevî neboşe. Burada bisekine. Kamera xwe baş bigîre kurê min. Ben nişava bidim. Ev jî derdore. RV parka me ye. Pir xweş e. Galveston Island gelek erdekî xweş e bi rastî me nizanîbû. Vekî dibêjin yanî herêmê vê erdê dibêjin ev erd Galveston Island vekî yê Florida bû. Ama paşî sê çar cara hurricane lê da yanî fırtına bû gelek tişt hate xirabkirin ji bo wê piçekê xwe guhrandiye ama erdekî pir xweş e pir aramî ye. Hê jî dibînin xelk hatiye bo xwe masî digirin. Zaten vê erdê de masî pir in. Masî pir in, şirin pir in yanî tiştê avê de heye pir in. Tiştekî dî jî bala me kêşa arî dijî were vir em bêjin çûk in. Çûkên vê derdorê de vê Zaf in. Zaf in. Gelek rengê şîn e, kesk e, anî pir xweş e rengê wan zaten tu sparê radibî. Dengê çûkan radibî. Dengê çûkan te dirabî erdekî pir xweş e zaten em ê. Rojû qijak û hez dike. Qijak jî pir hene. Em ê paşê nîşa we bidin em ê bibînin wan çûkan em dixwazin hê jî bibînin. Zaten dibêje it's like a bird country. Ya bijî welatê çûkên cuda ne. Erê welateke ermez ne. Ka em derdorê nîşa we bidin çav heftî dawî ye. Dawiya heftî ye. Dawiya heftî ye. Em mirov hatîne bo xwe masî digirin. Tiştek jî xweş ye arizanî. Ereba xwe tu tajî Te dikare ereba xwe bîne sahîlî. Yani gelê derê Amerîka me nedîtiye tiştên welê rastî tu pê ereba xwe dikarî werî ber behrê li ber plajê bisekinî. Kaka nîşa bidim nîşa bidim. Erê wala. Ha. Ops. Mesela tîjî erebe valî da hene. Ev pira hene divê tu ji vê pira çû min ha Galveston e. Ew girava Galveston e Arê em ê bidin du dolar ku çûyîna Galvestonê du dolar we hatina Galvestonê. Erê cara te biçû bê divê her carê te du dolara bidî. Çûyîn du dolara hatin jî du dolara. Paraşût. Wala paraşût jî heye. Xwazî min jî kiriya ya. Ya tu bikî bikî. Ez ê bikim. Texas erdekî pir xweş e. Ev çûkî firiya rojo. Ya. Peki firiya firiya. Aa, firiya firiya firiya. Rojo firiya. Rojo zeriya pir hez dike. Wala ez rojo zeriya hez dikim ne? Erê zeriya te xweş e. Me got li ser vê pirê du dolara divê tu bidî heta tu biborî. Hal vê de nivîsîne. Vêje deman werîn bi xêr hatin Galvestonê û du dolarê xwe bidin. Erê ya. Em ê naçin du dolarê xwe bidin. Pîrekî piçûk çêkirine. Ama pirî xweş e rastê yani niha em ê ser de biçin hînê bibînin. Yani her du her du derdorê wê avî xweş heye te. Paraşûtê hemiya yani. Herkes paraşûta xwe niye hatiye ya. Ne anî ne arî herkes cê cê paraşûta pere didin xwe davêjin. Wala arviyê xwe jî park kirîne. Hatîne. Erdekî pir xweş e yani. Zaten erebe bajartan vê alî de pir xweş e yani der dorê te zerya ye. Çinin diçêjin gul. Gulin. Gulin çemin yani Derek avî ye. Derek avî ye pir xweş e. Ne heme diçin pere xwe bidin, du dolarê xwe bidin, paşê jî biçin Gelvestinê. Belê. Cana min. Çi bû? Tu nixwazî bê? Gelvestin nexweş e. Gelvestin nexweş e kurê min. Xweş e. Bêje bye. Bye bye. Bye bye. Pir delalî ezmanî. Bîcana dayê. Tamam tamam. Ev çi ye kurê min? Ev çi ye? Ev çi ye Rezo? Ka bes çi cevap bidin. Ev çi ye Rezo? Ev bêzin e. Ev çi ye Rezo? Ka bibîne ev çi ye, ev çi ye, ev çi ye? Ev bizin e. 2 dolara xwe vedo. Arê motora jî 2 dolar didin. Herkes. Reva yûkî te de dolar. Em hatin erdekî dibêjin mala çaydanlixa zanim min rast got. Kettle House dibêjin Kettle House vê malê de Airbnb dikin. Hêjî dizanim me Airbnb de sekeniya videoya me hin dikarin vir de temaşe bikin. Airbnb konseptekî gelek baş e dixwazim dikarim mala xwe kira bikî. Ev jî depoyekî bû yani de, belkî nizanim kîjanî la berî da depoyekî bû. Paşê renovate kirine yani baştir kirine guhurandine kirine malekî xweş lê Airbnb danene ser Airbnb niha zivistan e rojê wê şevê wê 200 dolar e ya 200 nêzîkî 200 dolar e tiştekî wisa ye. Gelek xweş hemû çim min xwest ku hê jî bibînim. Arê kengê wê malê çêkir bin 1960? 1960 we dema çêkirine. Ne ne mal nebû depo bû. Beje depo cê demîr bîne cê hêsna bû. Em ê weneyê danin vir hin jî bibînin berî de çawa bû. Niha jî biye te got Airbnb dikin tê de ne niha. Erê Airbnb dikin yani depoyekî bû renovate kirîne ev bûye belkî nêzîkî 40 sal. 40 sal? 40 sal te he. 40 sal wisa ye. Google'ê de vekê çi kîjan Kî dem bibînin vê derdorê? Kettle House yek Bêje Kettle House jê re dibêje Sta şeklê wê kettle e rast e wê çaydaniye. Ne çaydaniye. Kam carekî diçin çava bidin paşê em biçin. Bi rastî dibe ez biçin çünkî gotinekî tu nê heger tu mêvanî were em ne mêvan in wê. Em tune hatine bu vîdeoyê bikişînin. Arê zî zî ez ê verim em biçin. Bila kes nehatî. Niha me hatin dîrokê herêma dîrokê Galveston. Hûn ji kurdan dibînin dibêje Old Galveston Square yanî merkezê cihê dîrokiya Galvestonê ye. Ew vir de tiştekî muhîm heye derdorê ve em ê nîşan ve bidin ez dixwazim berî vê her tiştê ev ê bibêjim 1900 arî 1900 çi bi min carek din 900,000. 900,000 1900. Fırtınayekî bahoz bahoz fırtınayekî hurricaneekî gelek mezin çêbû zaten vê hurricaneê de her der Xirab. toz û duman bû yani gelek mirov jî mixaben jiyanê xwe yanî winda kir. Ama tiştekî heye ev deran ev dîrokê yani ev dîrokê çi dibêjin îş yeriye malên jî em ê bêjin ev wan çi bû tiştekî nebû yani piçekî hasar bû lê belê hemî derdor xirab bû. Arêka nîşa wan bide çawa ye. Yani ev binayên hene xuya dikî xira nebîne. Bonjour. Let's take his video. You already paid dollar, right? Please. Please, please. Please. Thank you. She likes music. Hi. Thank you. Oh, Ari, Chocolate Factory. Anne, motor için. Motorcu zaten. Ya ya motorcu zaten. Ari, ev erd jî ji biya New Orleans dike. Aynı waya. Yani gel. Galveston erdekî pir xweş e ma em nehatin bajarê. Bajarê vê de şibiya New Orleansê. Hin jî dizanim em çûbin New Orleansê me biçekin nexweş çi ketin mixabin li bilî vîdeoyê em danin binê herin biçin New Orleans Louisiana erdekî çawa bû bibînin ev derdo jî şibiya New Orleansê. Zindî ye yanî. Zindî ye pir xweş e. Qerebalix heye. Fabrîkaya çiqoteyê ye. Were em biçin. Ka em biçin çi heye çi nîne. Chocolate factory. Go let's go inside. Erdekî bisaye arî. Em nikarin çi jî Em tam em nikarin jî kamera nîşan bidin. We can slice it. Ya arê di bu erdê de tu ceribînî yani kîjan kîjanê te dixwazî min dixwazî. Tu dixwî paşê te dikirî ya? Na na. Tu vir de dibînî showcase tu dibînî mesela heger tu dibêjî aw ez evê dixwazim. Erê. Paşê tu çi dikirî? Tamam û xwe dibêjî tam dikî paşê xwe dikirî. Na na. Arê tu ji her tiştê beleşî dixwazî tişta wisa nadibe. Rojo, tu kîjanê çi dixwazî? Em ê kîjan çi xwe te bikirin dayê û bavê bixwe? Got te nîne, ez ê bixwim bila şîr bibe bo te dibe? Ka vere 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 çi xwe teke birixweze. Cêk xweş a. Arê ev çi ne? Sêv in, bi sêva û çikolat pê vekirîne û ser de gûz hene, beyîv hene, cuda cuda hene wala. Yanî sêv e? Sêv e. Oh, nice. Em biçin, paşê bikirin. Em ê paşê niha nû hatin. Niha hatim. Ev yek jî 8 dolar e. Sorry guys. Here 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 em biçin. Arê. Fabrikaya çikolata da nivîsekî hebû. Min zana nîşa vîdeo de nîşa veta. Dibêje chocolate doesn't ask silly question, chocolate understands. Translate. Dibêje çikolata pirsên ecêb nake. Yên ji ber hindê ku çikolata fêm dike. Çikolata fêm dike, kengê zaten tu çikolata dixwî tu gelekî aramî dike yanî. Tu rehet dibî. Tu rehet dibî ji bo wê zaten çikolata em pir hez dikim. Ma gelo hin çi çawa çikolata hez dikin? Ez bi rastî çikolata hê tûj hez dikim arê. Tûj na yani çim bitter bitter. Bitter. Yani kakao. Ez yê şîrin hez dikim. Yê şîr û şîr û çikolata bi hev re xweştir e ji min re. Ez wisa na yê min bila bila Tarî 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 bibe. Hin çi hez dikin bi rastî em dixwazin carekê ji bêjin faktoriyê çikolata ceyê erd heye çikolata çi dikin erê em dixwazin bibînin like çawa çi dikin heger hin jî dixwazin konseptekî wisa bibînin ji kerma xwe binê şirove bikin ku em jî planekî ser wê amade bikin ka derdonî şava bidim ka bisekinin. Roj. Gari. Arê de Galveston Visitor Center. Maybe me çûbûye Visitor Centerê. Ki Visitor Centerê tişkê bes tenê kam çi çi. Hasta bek. Wasa vê jî wek dibêjin bajarên başûrên Amerîka bînî hemî balkonê we hene. New Orleansê jî welê bî. Zanê çünkü kolonyal erdê. Arî valla em nikarin roja bibin her der. Min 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 ziyareti. Arî ne hewceyê car car kamera çekişê. Ewil bêdwên bînî bankekî kevin bî rastî. Ya. First National Bank of the Kengî? Galveston. 1878. Wow, kan Ne, nişava kan nişava bidim carekî dîjê. Dibêjin the First National Bank of the Galveston yani bankaya yê Ewil ya Devletê. Galveston ya. ya min yê devletê. Yê devletê ewil ya Gainesville. Niha çi bûye? Niha jî bûye Art Center. Ya. Cê Centra Wow. navenda hunerê. Wow. Ya rastî tiştekî wekî me heye. Aslında exit li cihê cihê mutkur bi zaroka bihere mal. Derence Monika bi çi ya? Ya derence heye bo zarokê kesekî tiştekî fam nadike. Kam biçin piştê xwe de tiştekî nivîsîne kam jî bibînin çi ye çi nîne. Excuse me. Tiştekî xweşê heye her derde derî de nivîsandiye çi ye. Nivîsandiye çi çi ye. Rasta xweş nivîsandiye. Tu jî bêje bila wekî deng neçim bizanim. Vê erdê de her derî pano hat çêkirîne kîjan bîna çi ye ewil çi bû dîroka wê hemiyê nivîsîne. Ya tu nizanî bijî tu berî bisekirî bixwîne baş e yanî. Hîn bibî. Navê te Rezo. Navdar. Navdar. Me kengê sunscreen didin ser rojû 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 germ didî. Xwe bî. Heyecan neke. Xalo here em jî biçin bixwînin ya. Nerê ya. Saetê. Te çi fehm kir? Ya dibêje ev yanî ev banka ça ev ça hatiye avakirin ew berê wê ji kî ve hatîne ji kîjan tecrübe de mesela Albanî hene qûm ji wê de anîne dibêje demir ji wê de anîne. Ama banka nîne banka çawa xûm dîne? Çêkirina wê de. Ez dixwazim tiştekê bipirsim û bêjim anê tu jî belkî fikra te çi ye. Fikrakên projeyeke me wisa heye bi rastî hin jî dizanin vîdeoya kurdî nate gelek temaşa kirin. Çim kengî nate gelek temaşa kirin tu jî mesela motivasyon jî kêm e ji bo wî jî ev jî ne mesele ye. Yanî çêkir Çêkirina vîdeo û parvekirina vîdeo her hefte bir zehmet dibe bi rastî. Ne tenê bo temaşekirin yanî kar e. Zaten ev her du jî kar dikin zarokê me jî heye. Ama edîtkirina vîdeo, senaryo çêkirina vîdeo, ayarkirina vîdeo pir wext distîne. Em jî dixwazin ki mehekî tu ne vîdeoyekê biavêjin înformatîf vîdeo çawa dibêjin? Ya agahî bidin. Yani agahî bidin her heyv yekê parve bikin. Hin çi dixwazin hin bêjin be. Hin dixwazin roja me rojane bibînin û an jî hin dixwazin belkî mehekî de vîdeoyekî tune bibînin sebat li belê bibe agahî. Li ser agahiyên vê de ser dîtinan ser înformatîf yanî ser agahî. Ji kerema xwe binivîsin hin kîjan konsepte hez dikin em ê gel vê dest pê bikin. Herê em biçin herê. Em biçin. Bajarên başûrên Amerîka li her derê her kolanê de müzîk heye rastî xweş e. Nashville jî welê bî. Nashville, New Orleans. Me vîdeo Nashvilleê parvekî belkî ew dîtibit. Ew Kurdistan dî Kurdistan. Çû Kurdistana piçûk. Û ji piştîngê em çûyî New Orleansê. Rastî ew jî bajarekê müzîk her derê hebî. Xuya dikî vedê jî bajarê müzîkê ye. Her kolanê de müzîk heye. Em ê biçin tave. Em biçin. Ez dixwazim îşa xwe bidim hin binê jî piştî de dibînim. Ev derdorê yanî wê herêmê hemî depo bûn berê de. Arê. Erê rast e depo bin yanî mal nebûn. Like 1800 ev hemî depo bin yanî vê hat bûn. Salê 1800 de yani ev bînayên hene hemî depo bîn. Piştî hingê hêdî hêdî nîgo mirov lê didijîn bîrine restoran bîne cihê xwarinê. Ewil sadece wey depo bîn. Zaten hin jî dibin derî awa pir mezin e yanî erebe dikare biçin nav ji bo vê yanî renewet kirîne çêkirine niha mal bûye ama turistik attraction burada gelek heye gelek yanî turîst gelek din bi alî. Bi rastî em dizanin niha dengê me ne baş tê. Deng nexweş e biborin şansê me gel mîkrofonê neçû yanî mîkrofon nadibe nezanim dibe em kamerê xwe bigorin. Tiştekî min dît, mesela şofêrê vê maske dide herkesê. Eğer eger maske de nene tu nikarî ser vê biçi vê erebê de. Tiştekî baş e yani şofêr maske dide herkesê ke bila werin jor tiştekî baş e. Ev navê wê nizanim îngilîzî trolley dibînin de çi ye? Bi rastî jinik vekirine. Deng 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 deng. Tiştekê heye te kengî herî herêmê turîstîk herêmê turîstîk de mesela trolî yani erebeyê wisa heye beleş in. Timik diçe caddeyekê. Bele şin tu dikarî bisekînî herî derdorê temaşe bikî bibînî çi heye çi ne paşê carek din jî siwar bibî ser erebeyê biçî duraqekî dî erdekî dî bibînî tu bi rastî ku tiştê erdê pir xweş e. Min got ve tronê erebe beleş nare. Beleş e? Ne xweş e. Ca no erdê turîstîk de heye ku zaten gel turîst heye yani. Pere ji turîsta tên. Tu zaten turîst caddeyekê de diçe yani. Me çûbê Virginia Old Town bajarekî Old Town dibêjin Old Town Alexandria me vîdeoyek jî ser vê çêkirbî. Ev jî caddeyekê we heye King Street dibêjin yani soqaxa King Street e. Caddeyeke pir mezin e. Vir de jî hebû tu dikarî siwar bibî pere nîne zaten. Ama me got jî min got jî tiştek bala min kêşa. Şoför. Nebî. Hebû of course. Tesla nîne ev. Şoför maske da. Hermê her kesê. Her kesê maskekê diday ku vîrus belav nebe. Ne ne maske te neba tu nikarî were siyar bibî tiştekî gelek xweş e xweşe me jî çû. Nexwe gem nika sar bî maske min tune. Ew xweş bû. Ev ne? Rovî. Oo. Zaten artiştekî got yarî ev erdê dîrokê yan kevn e ya bi rastî. Bû handicap rê handicap jî û neçekirî ne. Erê ya mesela ne hêsan tu zarok tu bi erebokê zarok herî an jî yekê xwedê nekê siqet bi erebokê hebe bi ereba xwe biçe. Ne hêsan bê. Rastî ji bendê gerek xweştir çêkirina ya. Ji bo wir rojê niha wisa diçe. Çawa dibêjin lê. Hilavêje. Hilavêje. Tişta bila ferî her tiştî bibe bi jiyanê de yanî mesele nîne. Digere yanî bila bibîne. Ka here. No no çep. Çep çep arê. Tiştekî ez dixwazim bêjim eger hin bixwazin heremekî bibînin her dem biçin visitor center visitor center kurmancî ez çawa dibêjim yanî tu biçî erdekî vekî ne turîst yani şibiya me turîst diçin dibêjin yani em çi bibînin çi nabînin harîtayekî harîta? Nexşeyekî. Nexşeyekî didin te erdê turîstîk nîşan ve bidin tu diçî niha jî em diçin visitor center werin. Kam biçin. Ya. Tişta vî bajarê de me hez nekî ev bû. Arabaya yapıştırdım. Kamera. Me van carekî dijî dîtibû. Welat hêcanî ne, hêcana xwe xweş e. Xwezî hêcana min jî ev ye. Ya xuya dike fîrmayê awûqatî ye sala 1846 pê de fîrma we heye. Yani Demekî ji bavê çi kurî yanî an bavê çi zarokên wan keçên wan heta vî wextî jî hatiye hê jî heye. Wow. Yeah, sure thing. We know it. Go. Go inside, guys. Make sure you need a mask. You might need a mask. Cihê bu rojê çûne bu rojê çînî ne. Yani her tiştekî nexweş e. Maske, dina dibêje maske rojê. I don't have mask. Ev jî cihê Visitor Center me got arê ka bide pirtûkê bo me min şawe bide. Me got em ê ku dê bibînin çi bibînin kitabekî da me yani çend sayfa ye min çawa bixwînim rast e. Yani zaten 3-4 saetê me ye. Ama me hat me hat em çin me got kîjan xwarinê baştir e em biçin ku derê em me arê got çima her der stairs heye. Çi stair? Can you explain? Derence hene. Çima her der derence heye yani em nikarin erebê xwe biajon û mirovekî handicap bibe. Jinî got rast e mixabin tiştekî wisa heye cadde min ne gelekî vekiriye ne baş çêbûye ji bo vê. Lê belê informationê gelek agahiyê gelek da bo me. Niha me biçin 3-4 erd heye kusî. Kusî heykelê kusî çêkirine. Em biçin wan bibînin. Ka ka bi belkî rojê de em çend kusî bibînin nizanim. Li pirtûkê de gelek tişt heye jî. Em ê bibînin çi heye çi nîne. Ka em biçin erê tu amade yî? Ya em biçin. Mesela me gotibê malê vir gelek kevn in. Dibêjin di Tremont, Tremont Houses nizanim çawa tê xwendinê. Kengî? 1839. 1839 ka nîşava bidim arê. Û pir kevn e. Arê. Tedî behsa Mardi Gras festivalê kevî ne? Ya Mardi Gras festivalê kevî. Mardi Gras festivalekî pir mezin e. Bi rastî nizanim çawa hatiye. Fikri ama mixabin vê min me New Orleans de hemê herkes gote o festival bibe bi rastî gelek mirov jî tên yani hezaran hezaran mirovan tên vê demî de governor got governor çi? Yani walî. Walî got ku mixabin vê salê de 2022 de em ê Mardi Gras festivalê naçekin. Em ê çi bikin? Virüs. Pandemî. Em çi bikin? Ez tiştekî ji nîşava bidim krûz. Ev cihê krûz e. Krûz jî zanî mesela belkî hin jî dizanin tu diçî Gemiyê sar dibî. Gemiyê sar dibin. Heftiyekê, du roja, sê roja, heyvekê. Te hildide diçe nêv zeryayê derdor bibînê partî çêdikî, xwarin dixwî, dans dikî. Yanî her tişt sinirsiz e. Min carekî çû ez çûm Bahamasê. Lê welê dema virûs te nizanim çawa çêbe. Ez dibêjim hê heye lê Kêm e, ne wê ewil zêde ye. Neke. Lê rastî ez neçûme. Neçûme. Belkî rojgeh jî biçim. Ez çûm gelek xweş. Bi kes deriyê bi çava bidim. Ya deriyekî wisa çêkirine. Pişta vi da gemî pir mezin, gemî pir lüks arê heye. Pir mezin, pir lüks heye. Ne wisa roja. Roja tu dixwazî ez tu biçim. Ez tu biçim kurîzî. Nanê xwe bixwin, xwarina xwe bixwin. Okay, ez çim. Kurmê pir pirsî bû. Ez jî tava tava. Acı ya hoş ya. Hoş. Zaten milê he ova ve dê gemî radibin ew me got ya cross wê dê radibin sar dibin wan sar dibin diçin. Xasa bajarê wê xweş in ya. Wan dikarin ji xwe re bigerin tişta bibînin. Em çi anidin? Jamaica everything on sale. Arî dibêje her tişt erzan bûye. Xwedê belkî vira diket. Ya zaten tişört dikirin bu Çînî de belkî çend senta vir de jî 20 dolara 10 dolara difirişin dibêjin erzan e. Bêje ke 40 jê paşê bi sadê 50 indirim bêje erzanî ya dike 20. Zaten 3 dolar dike. Aynen. Karışa bana. Oh valla ev her cih xweş. Oh nice. Looks so nice. Kovboy burada jî tîjine ya. Dedi South, jere bê South yani başûr Amerika cihê kovboya zehf in yani. Yani başûrê Rojavaya Amerika gele cihê kovboya yani zehf in. Ama hemî bara da cihê müzika zindî heye, xweş ha. Yeah. Arê çantaya roja vekir ya. Na tamam piçe tişama piçe kivere. Rojo tama xosa pir tama. Yam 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 yam. Piçe bije dibidwe de daye da ji bişima. Kurri Tam heye. Arê vere vere Ali. Biliyor. Yeah, let's go. I will show you something. Em ê biçin kusiya bibînin. Kam biçin? Kusiya. Kusi ki ben. Kusiya ye ne zindiye arê. Heykel e. Tamam, wale jî spahîne. Are. Zeriyo bede ne cerime çun. Nan ceyne çune pişte de kruze ye. Arê ev jî kruz terminale kruze. Arê. Kenge hatiye vekirini kavaşı. 1920 çend 27. Duhî me. Rêzefîlmekî. Rêzefîlmekî me temaşa kir bî navê rêzefîlmê çi barê? 1883. Immigrantî yanî koçberê li Ewropayê hatin. Ge hatî de Alman bû rast na? Alman ya. Erê em biçin em bimeşin jî em bixa baxim biteke deng heye derdorê de. Li ber de port heye yanî lîman şehrekî bajarekî lîman e. Bi demê de yanî belkî sed sal berî de. Belê, 140 140 Herkes hatin yani mirovê hatin. Mirovên azadiyê digerin rastî li welatê xwe ne azad hat dihatin Amerîka. Ya gelek mirovê Ewropayî jî yani Almana yê dîn hemî siwar bûbûn di gemî hatin Gelvestinê Gelvestin Texasê paşê Gelvestin Texasê diçin Bakurê Amerîka yanî û Na Rojavaya Amerîka dibêjin Oregon ber Oregonê diçûn. Na na tenê wan yani kê tê nêzîkê avê ye zeryayê ye. Gemî de dikin wê paşê diçin derdorê derdora belav dibin. Bi demê de hatin bi demê de yani vê rêzefîlmî de pir zorluk hebû yani pir dijwar bû ji bo wan ji bê yani Even though it was so difficult, but they were seeking for the freedom. Yani gotin wê di filmê de rastî baş nîşan dide ku çawa çiqa zorî hebe jî, çiqa dijwarî hebe jî ya muhim ew e mov azad bit. Ew jî li azadiyê digeran ji ber hindê tatin vêdê Yani- ew zoriyê ditin jî li ber çava ber çavê we nehat. Yani azadî tiştekî ne hesane ki mirov bibîne. Dibe tu bi azadî, bi freedom, dibe tu bişuxulî. Bigerî, bigerî, bibînî ku heya tu bibînî, heya tu azad bibî. Rêzefîlm pir xweş be, ez ê lînkî jî eger nît bibînim Netflixê de, ez ê danim binê, hin dikarin û nizanim ku derê de Amazon Prime de hin dikarin temaşa bikin. Ka em biçin. Ah, turtles. Ka? Ha, turtles Persian. The Persian. Ne, ne turtles, ha? Yeah, yeah. No, turtle nîne. Aa, tiştê camê hatiye çêkirinê ye. Mexican vanilla, arê, honey. The, they uh, bought the fruit. İşte yani xwe Çi? Tişta ne xwe desta çêkirin an jî li malê xwe çêkirin ne tînin vê dest firoşin. Zaten vê erdê me gelek tişt dît. Yani xwe xwe anîne yê xwe xwe ne Arê telefon. Ne na ne na telefona tiştî yê Londonê de heye. Ha. Acaba çima? Koloniyalı bir yê evil yê Londonê bin belkî İngiliz bin. Ew çi ye? Pirates. Em biçin Pirates bibînin. Korsan. Nice. Telefonekî Kurdistanê veke. Ha zev gerim, malê gerim. Hare malê bigere. WhatsApp nîne. Ha, ha gemî çû. Oo, kruz diçe. Ma, min ev tecrübe sal bitir. Bi rastî ez yani kruz pir xweş in. Ne gelek biha ne jî yani tu dikarî erzan Tirkî dikarî bibînî bu du roja sê roja muzîk gelek muzîk heye muzîka zindî û xwarin û xwarin tûjî ye paşê de jî adaya adayên çiçik dibînî pirî xweş in bi rastî ez dixwazim bi rojbûna arî yê bê Bileta kruz ji bo bikirim. Ez dixwazim carekê em roj arî ez em biçin kruzê jî biçin adaya bibînin. Bi rastî pir xweş bû. Kanî şeva erdekî din jî bibim bide. Arî, you don't lose any opportunity to do your exercise. Her ke telefon bike. Ez belkî derî zor ver, roja belkî mal Tam yoda gerek. Hello. Ne telefon neydi Rojo? Bye bye baba. Telefonu Rojo. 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 Rojo babacı. Babacı babacı babacı. Aa, çok deri girona. Tabii filmin İngilizce da işte öyle zahmen filmin İngiltere hatı çekirini. Zaten ye İngiltere'ye çünkü taca ve he yani. Belki koloniya yê wan yê ewil belkî İngilîzê bin. Ama xuya dike influensa Fransıza jî pir heye. Çelbi yani. Yani tevil. Vay xaniye New Orleans'e ne ya? Ez dixwazim tiştek bêjim zaten. Tiştekî jî mesela eger tu. Bajarekê der zeryayê dijî gelek diverse in yanî Pirçandî ye, mirovên pirçandî di Pirçandî ye çünkü herkes tê. Mesela tu hin vir de fîgurî ya Îngilîza dibînî an mesela Mîmariya Fransî. Mîmariya Fransîza heye. Zaten çanda bijî piçekî Fransî jî bi Fransî xuya dike çünkü zanî çima anî me got festîvalekê hebûya. Yeah. Influenza Fransız yani Mardi Gras, Mardi Gras. Mardi Gras Mardi Gras, yeah. festivali çand wisa xuya dike. Tabii xwarin û xwarin yê Afrika yê jî heye bi derê şibiya New Orleansê ama diverse pirçandî ye. Ya rastî Amerîka xwe xwe gel der Amerîka pirçandî zehf e yani her kes der nehatîne kom bîne. Em jî wisa bûne zaten arê. Em jî parçekê vedin em jî em jî rengî yê têxin vê heyata Em jî rengî. Em hatin dawiya vîdeoya xwe. Em niha îro Galveston bajarê dîrokî Galveston Texasê ne. Em gerayên derdorê me nîşa da. Ew lê rastî Galveston ne sadece bajar tine beachê wê yanî ber okyanûsê cihê morxa ovê bide gelek tiştên dî jî hene yanî ejalên cuda cuda li vê de zehf in û em çûyî akvaryumê. Em çûn akvaryumê pir xweş Masiyên gelek cuda hene dîn. Ez ê dane vîdeoyê akvaryumê jî careke yê me evûl bû. Bi rastî tiştekî bala min kêşe piçek biha bû yanî biletê me biha bû gelek ji ajan nebû wê derdorê. Çünkü pêşiya niha jî em dîsa çûbîn derek dî jî em çûbîn akvaryumê gerabîn. Em çû Virginiayê. Mastir bî û perê wê jî gel hindiktir bî. Ez nizanim ji ber çi vêde giran bî ji bendê. Erdê başûrê başûrê Amerîka de muze û tiştî wisa pirekê piçekî giran in. Ama Bakurê Bakurê Amerîka belê DC belê New Yorkê rastî em her dem belaş çûyîn muzeya. Erê belaş me xwest ev ê jî bêjin. Zaten arî em diçin em digerin hin razin dizanin mala me pişta me de ye. Kengê em diçin bajarekî nû kengê em derdikevin ez pirseke bipirsim arî arî tu çend puanê didî Galveston Texasê? Yani hewayê wê xweş e. Niha li hemî derê Amerîka zivistan e. Sar e gel dera. Lê vêdê hewa xweş e. Em tane tîşortî ne vêdê ev çile ye. Çile ye niha. Wexta wê yani sibat tê yani sê roj sibat e. Lê em tane tîşortî yê geran e. Xweş bî. Ser dehê de tu çend puan didî? Heşt ez ê bidim ê. Ez jî heşt didim. Hûn çend puanê didin? Ji kerema binî şirove bikin. Em bi rastî ez Galvestonê pir Rastî rûya we me nezanî hevalkê ji me re got got bajar kulê heye û giravek e. Piştî wek em ji New Orleansê hatî, nêdikayî ser wê vîdeoyê jî bikin. Em piştî ji New Orleansê hatî em pê feriyê em derbasî Galvestonê bê em hatî vê giravê. Giravê cihê xweş e min gelek hez kir rastî. Hewayê jî xweş e, bajarê jî xweş bî. Me îro dîtinê xwe me xwest ku em hewayê jî parve bikin. Erê em ê vîdeoya yê dî ser Galvestonê jî parve bikin. Gelek spas ji bo temaşekirina we. Ji kerema xwe temaşe bikin. Û bi derdora xwe jî parve bikin va vîdeoya. Erê erê bi me nû be xweşê de. Bye. Xatriya we ji Galvestonê xatriya we.